Digel Berêz Ebdulwehab Xelîl endamê Encûmena Giştiya Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê ku li bajarê Qamişlo dê digel me da bîtin, gotûbêjekê li dor vê mijarê dikin. Berêz Ebdulwehab tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê behsa bûyera şevê din bikin. Ew çi bû şevê din rû da? Bo çî rû da? Û careka din wê dubare bibîtin yan ne? Belê, dema bi xêr be. Silav û rêz ji we re ji kesên me guhdar dike. Bi rastî ji xwe ne tiştekî nû yanî. Ev êrîşên van grûpên çekdar ê bo xwe tên hesêb li ser Wîzareta Dîfa ya Sûriyê bi rastî ev hey demek vî şerî berdewam dikin, car carna êrîşna dikin. Ser em bêjin wan sînorê îdarî yên eskerî di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û navbera wan fesala de. Ev grûpa han girêdayî grûpatê Hemzatan e, Emşatan e, Silêman Şah in. Di derdora herêma Dêrhafirê êdî êrîş dikin ser em bêjin wek ew bendên kontrolê ê quwetên Hêzên Sûriya Demokrat. Li ser vî esasî bi rastî bersiv tê kirin. Ana ema doh bi rastî tiştekî wilo hat xuyakirin. Yanî ev êrîşê han, ev êrîş bi rastî dixwestin wek qesede bikişînin di şerekî nû de di herêmê de. Ji her kes dizanî yanî rojane nîqaş tê kirin, diyalog tê kirin ser îtîfaqîkê di neqeba em bêjin Hêza Sûriya Demokrat û Hikûmeta Şamê li Frensa. Êdî bi rastî wana dixwest wek Hêzên Sûriya Demokrat bikişînin wî şerî û têxin yanî dîsa herêmê têxin fewdakê nû de. Ez bawer im yanî ev ev grûpa tên gitên hesê bi ser herêma yan bêjin ser Wîzareta Dîfa'ê ya Sûriyê bi rastî evana van kara bi serê xwe dikin. Ji xwe em zanin bê çawa telîmatê xwe yên cîhatên xaricî distînin. Dixwazin belbelê û fitnakê çêkin di herêmê de. Ji ber her kes dizanî yanî berê Baş e. Birêz Abdulwahab, tu dizanî ku duh êrişî ser sahilê Sûriyê hat kirin, Elewiyan hat kirin, êrişî ser Durziyan hatin kirin. Yanî eva îro yan bijin ya duh şev hate kirin. Mebesta wan eve ye yan amajeyek e ji bo vê yekê ku Kurd jî mustehdef in, Kurd jî ji aliyê van çekdaran ve di sibê rojê de mustehdif in, êrişî ser Kurdan dikin. Yanî eve amajeyeka tirsandinê bû. Belê, belê rast e. Yanî Kurd mustehdef in, ber em vêna dûr nexin ji muadelê. Ji roja rejîma Sûrî hat rûxandin, Kurd êdî ketin cihê istihdafê dê ji van grûpa di rastî. Û me dît yanî roj çawa miletê Sûrî kêf û şahiya xwe dikir, ême miletê me nî Kurd êdî şer dikir, berxwedanê dikir li herêma Sida Tişrînê. Yanî her kes dizanî vî tiştî. Ema ew agiribestê ki çêbû tifaqîya dehê adarê di navbera her du terefa di rastî cihê erênîkê bû eryahîk da miletê Sûrî bi giştî. Êdî me dixwest bibe gava yekem ki miletê Sûrî tev ber aşitiyê dihare. Lakin ev grûpê wek me got girêdayî Silêman Şah in yan bi navê xwe tên xuyakirin yan grûbatê Hemzat û Emşata wan. Êdî bi rastî ewana tim vê fewdayê çêdikin. Dixwazin Qesedê bibin cîkê din. Dixwazin ewraqa li bin guhê hev xin berî ge dest bi diyalogê bibe berî ge yanî her kes dizanî yanî îro Amadekarî li Frensa jê tê kirin, Amerîka jê tê kirin. Her kes dixwazî yanî vê mesela navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Şamê di riya diyalogê re çareser bike. Êdî bi rastî ev jî wek ewraqên bextê ne li ser Qesedê dixwazin pêk bînin. Lê her carê jî ew şerê han yan ew êrîşê han tê şikenandin ji qîbelê Hêzên Sûriya Demokrat. Zor baş e. Kewate Berez Ebdulwahab, yanî Ehmed Şer'e desthilat li ser van hêzane ne niye. Ji ber vê yekê Ehmed Şere rêkefnameyek digel Mezlûm Ebdê wajo kiriye, îmza kiriye ku agirbest bihê ragirtin, şer nabê ro bidetin. Biryar e kar tê kirin ku hêzên Hesedê tevlî Wezareta Berevanî, Wezareta Bergiriya Sûriyeyê bibin. Yanî kewate ev çekdar û ev grûpên ku li wi derê şer dikin û êrişî ser Kurdan dikin û ser Elewiyan û Durziyan dikin, di bin desthilat û fermana Ehmed Şer'ê de nîne. Belê yanî bira her kes dizanê yanî ji xwe her kes dişopîne û dibîne yanî ew êrîşên ser Swêde hatin kirin hikûmeta Şamê got yanî gotin em ji van êrîşan yan ji va tecawizatan em bêrînin. Li sahil jî lijnak çêkirin gotin ku wela tecawizatn hene întîhakatin hene. Li herêma me jî tecawizat hene. Êdî tê wê maneyê ev fesail heta roja îro xweşik rengekî yan em bêjin sîstemek jêr nehatiye avakirin ji bo dem cawana di navbera yanî em bêjin derbasî Hêzên Sûrî piştî bibin. Ji bo vê na ew texîran dîmacê di naqaba Qesede û hikûmeta Şamê de heta roja îro heye. Qesede jî dibêje divê hûn nikarin va fesala kontrol û debit bikin. Hûn dibêjin werin tevlî vê cêşê bin. Lê çawa tevlî cêşekê bikin hîn ne mundebit e. Hîn fesalên hene bi serê xwe întîhakata dikin. Hûn jî nikarin hakimê ser bikin. Bi rastî ev jî sebeba sereke ye jî tevlî te dibim. Ew hakimiya em dibêjin sed sedî li ser van fesala heta roja îro tune. Zor baş e. Dawî pirs bila eve bîtin Berêz Abdulwahab. Li gorî zanyariyan. Zanyariyên ne fermî ne, hin li Qamişlo ne dibêjin ku hêzên Hesedê baş bersiva wan çekdaran daye û zererên baş ên giyanî bi wan çekdaran gihandîne. Eger zanyarî li cem te hebin bi wan behs bike. Ya duyê jî pêwîst e Kurd çi bikin yan hêzên Hesedê yan Kurd bi temametî li roj avayê Kurdistanê çi bikin ji bo vê çendê yanî ji van metirsiyan haya wan ji xwe hebîtin. Ji nişkekê ve nîve şevekê de îtir êrişî ser Kurdan nekin. Xwe nexwaste zererekê bigihîne Kurdan. Belê bi rastî ji xwe wek me got yanî ev êrîş tim berdewam bû. Lê doh rengê bersifa ku ji Qesedê derket bersifek giran û tûj bû êdî bi rastî. Yanî em bêjin belkî cara yekem ev sewlatên saroxî hatin bikaranîn ji qîbelê Qesede. Bersifek baş war hat danîn bi rastî vê carê. A din ez dixwazim bêjim çi ji Kurda tê xwestin. Kurd îro gerek tim amade bin ji vê nare. Bera her kes xwe dûr nebîne ji Swêda, xwe ji sahil dûr nebîne. Ême em wek Kurda bi rastî em em dixwazin namakê bidin her kesî. Yanî herêmên Kurda ne wek herêmên din in. Ême ji ber emqê me nî Kurdistanê heye. Çar perçê Kurdistanê girêdayî Rojava ne. Perçê din Kurdistanê çavê wan a Rojava ye. Êdî em dibêjin gerek em tev şiyar bin. Roja heger êrîşek çêbibe em bibînin ey êrîş çêdibibe gerek nefîra am li perçê Kurdistanê tevayî çêbibe. Ew jî hesabê vê nadikin, ew jî zanin bê qediya Kurdî çawa hatiye hev girêdan. Gelek meselê wa hene ji bo lo ew jî zû bi zû nikarin destdirêjayê li herêma Rojavayê Kurdistanê Kak bikin. Abdulwahab dest Zanin xoş. hemdemî Kurdistanê heye berê. Spas. Her min çend min got pirsa dawî ye lê eger kurtî bersiva min bidey. Ev êrişa van grûpan bo ser hêzên Hesedê yan bijin bo ser Rojavayê Kurdistanê ev yek erqeleyê berbestê kêşeyê dirust naketin ji bo cibicikirina rêkefnameya di navbera Mezlûm Ebdê û Ehmed Şerî ku hêzên Hesedê Belê, heger tevlî belê, bergeza heger tevahî êrîşên bin. wilo heger êrîşên wilo berdewam bikin bi rastî wê bersivek baş bêtir ê bê danîn wê bibim û erqil ki dan û sandin çêbibe lê ez bawer im Qesedê nakeve wê fexê xefkê yanî Qesedê nakeve wê pêlanê de Qesedê dibêje em herêmê diparêzin ê ti carî em êrîş nakin heta ge em li Temam. ser dan û sandina xwe bikin ser diyar dibe. Her bijît Birêz Abdulwahab Xelîl, endamê Encûmena Giştî ya Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê li bajarê Qamişlo digel me bû. Gelekî spas hûn here bin.